Hêjam dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Şawira girêdayê Dihê bajarê Sêrtê ne. Çend nêrînên miletên me yên vê vê bistînî bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja be kerem kin em hev ra gundê Şawira bigerên. Çava hatin xêrê Xwedê gundê me Şawira ye. Gundê Şawira ez a. Şawira ye. Esas gundî kevn e. Niho milet piştî doxsandêr tê pê ve milet xirab bî dewletê şewitan gund hemî xwe berdan çûn va bajarê va metrepola. Û di şîngê ve te dî hêdî em sê çar mal hatine. Mila mehela me ya joyî ew jî baliyê heye. Mezravê de ye. Ew jî 20 malî hatine. Yê di mane vî welatê heşmê gê ervazê em bêjî. Xanî li wa de çêkirine ser erdê xwe yê wa de. Kor û barê we ser çi gin gelo vê dê? Xwe dê em vê dê ev malên em vê dê em heywan heywên xwe dikî. Lê la ew zarên me yên xwarê çandaniyê filanê dikin. Ha ew ji xwe re wê dê mijînin. Ew jî hin mal havînê têne û zivistanê çi ji mêr malên wan Mêrsînê ne hin Edenê ne hin Helifkî dekîne. A Xwedê îş û emlê me jî ev e. Hûn her dem vê dê dane de piranînê bi xweyîkirina hewe em pêti sa pêza sankî ne we. Erê me ser paza heywan e. Te dî zozanê me dikeve vî milê hej. Navên wa zozana te biko ji me re bijî, va çiya tu ji me re bijî. Ev e henê haş vê rastê pêlin min jê girtiye. Çaçê dibêjin, çaçê daxî dibêjin heta çê seraserê hût hûtê. Û ev milê henê pêş me ve ev şikeftin he. Ev banê şêx e. Em bêjî e. Şikeftin banê şêx wê re ervozî vice çi heta çi çiyê çi berê erdê me çi heta raserê li qunta şêx he. Çi heta serê li qunta şêx ser deriyê bawî birînî em bêjî mila birînî ser raserê wê sirtê zozanê me dikeve wê dê. Herekûr jî keve bîmîne ne? Herekûr jî ho piş piş vî milî daye herekûr. Pêşber jî diheye eroh ya kevin. Eroh ya kevin jî ho dikeve vî milê heta nişta me vî alî û misafir dûrê me vî milê henê gundê me yê Garsan e, Kevzin e, Xerxûr e, Koçnis e, Êkend e, Tirya ye. Heta welê ziviri vê milê henê hûtê. Ev hûrê dibi Gorisê ne we? Bêlga Garisal bijî. Ela bêlga Garisal bî. Esas mesele yo me yê er bêlga Erûhe em vî milî se heskê Erûhor de heta welê biçe bêlga Erûhe. Lê belê me se vê dênemê tedî ev ê dî bî bî Garsa bêlgesî. Hemî Garisa. Bî Garisa. Devra tu gelek sax bî, tu her dem xêr û xweşiyê de bî. Ev ev ê henê ji berê ev dehlê me hemî avî bîn. Ev gundên me yên çewrê çewra me vada dehlê wa tune bîn. Ca milet hemî yê vada te ji xwe re ji vada tematê tiştê werê bî ber û der tişt ji xwe re şêr dibiran. Ava vê dê heye ne we? Ava vê dê heye kehniya me jî hawe hel tu hete vê em çi heta karî çi wê dê jî kehnî kevn e ya esas. Kehniya gund wê dê. E. Bêje dema tu tenê hûn du mal tenê vî gundê de ne. Pîşiyan hû sih sala çend mal vî gundê de bî? Wallah gund zehf bî. Şindî vê wê evê diyê pana gundê kevn bî îro çiqah zêde ye bavo niho çiqah tune ve hezar mal hezar mal şawirî heye. A wallah hezar mal Edenê, Mêrsînê, Sêrtê, Dihê vî çewra me de hezar malê me heye. Mehela û Johrî ev em hemî gund kî. Belê belê. Tu gelek sax bî, tu her hebî, em spasiya te dikî, tu gelek sax bî. Ser çavê min. Tu çanî dayê, tu baş î? Wallah canê hewe sax be. Însa çehvotin. Gund tu moyê tenê gund da yanî milet kes nema ne weye? Ey Xweda em di malê hem bêje. Ne weye? Hûn di mal tenê bî gund. Ey wallah. Ama maşallah dîsa hûn du mal jî bîne maşallah cihê hev alan gelek xweş e yanî. Mo jî qey 50 mal bêdê ne. Em çi bikî wallah em em du malê ey wallah ko hîn çelken hîn çi. Jiyan çawa dimeşê hûn çi Baş e. Te de heywen meywen ve mijîlî. Belê. Ku hîn çi xwe yekê bazin an mihin. Wallah mihin jî û bezinin jî û. Hemî tijî hene. Ey wallah. Newra Xwedê xêr û silametî. Xwedê bela nede hewa. Xwe yekê ne zehmet e o ne zehmet e. Wallahi zehmet. Ne we? Wala halê şilah û dîna zehmet e. Bora ne û be. Ey wallah. Rasta wallah. Xwedê bela nede hewa insan çavê me hat. Tu pêtir paza xwe yekê tu çêlek û xwe nakî. Em tu cema çêlek xwe nakin. Ey wallah. Bîro min wê me xwe kir. Peki tu noçî zûzana? Nola xwe de hem gundî. Her dem gunda. Berê çoyli hem hûnoç. Milatê Batmanê ji Misêbînê tên Herekolê tu ber Herekolê tu noçî zûzana? Xwe de em jî bi hoyê paza xwe spîl dî wolvin û em yê reşê xwe kî me kes tenî biçe. De bila Xwedê silametiyê bide xatirê te. Ser serê min ser çavê min. Heval dibêjin yê ji te re çêrû cebjî hema seb xatirê me me êwin. Ben nizanim da tu wê xwe de. Nizan. Piş kamerê ve. Nizanim ew her bêje. Qe'una nizanim. Ben bêje qe'una nizanim. Bila tu sax bî. Tu her hebî xatirê te. Ben ser serê min ser çavê min hîn otin. Temaşevanên hêja damûl xwezaya Botanê digerê yan berî hene yan taw hene çi yan jî gihîj hene te çi dar teamê dinyayê de bibê va çolên Botanê de hene mo dixwin. Ev jî taw in. Hinek ji tawî ne. Tu bibînî ev e çilê zivistanê ye temaşevanên hêja hî tejî pîva tawî ne. Ev tawî jî ez nîşehe bike. Yên dizane ji xwe dizane. Yên nezane jî dibêje ka çi tawî ye. Hevalê qemerezî ne bi zehmet. Ev hulî tawî ne. Eynî hulî guhî jî hene. Pêşberê me nizîr da. Ez ê vê tawa he jî ji ber hev ez ê bixwe. Hûn ê bijî çirta ne de qemerecî. Bolê qemerecî em ê bajî bidî te. Diqine gundî û cîran gozinê te ji me neke. Bêje çiqas xweş in. Qemerecî min bixwe qemerecî min ê hor bibe. Yê vê de re biçe li Herekûla Miya re Çemê Kohê re Berê Deya re Ketê re Dêro Hînê re Kêla Memê re yê biçe rê wê de re diçi ya rêya rê û borî ya lingê Qemercî min ew ko rê biçe. Em ê vê jî bixwîn. Ez ji ber ez vê ji ber hev hemiya ve bixwe. Çiqas tama wê xweş e. Yê xorî dizane, yê ne xorî nizane. Heqo Botanê de xweş e. Havîn, zivistan, pahîz dar teamên Botanê hene û mo çi deverên Botanê de bigerê tiştên xwarinê mutlaqa mo dibîne û hene û mo dixwe. Hî jî em digerên gundên xwe, zozanên xwe, çêl û çiyayên xwe va holî dewlemend û pîroz yên koçber bîn Ev sih sal e çûyîn metropola bajara hêvî û heza hêviyê min ji we hene bên ser axa xwe, gundê xwe, bajarê xwe de jiyan bikin. Ne xerîbî û metropol û bajarên cida bi. Hûn dibînîn çiqa xweş e dîmena bi. Em gundê şawiran e. Çend nêrînên gundiyê em distînî. Mixabin gundê şawira du mal tinnetî de jiyan dikin. Pîşin ho sih sala dema ev gundên he ava dehlên xwe. Razên xwe, pazên xwe dema xweyê dikira. Yanî jiyan xweşî hebûya welê bî. Lê mixabin pêşiya niha sih sala gundê Şawira xirab bûye. Hemî çûne bajarên metropola Adana, Mêrsîn, Stenbol, welatên cida her deverên dinyayê lê bilav bîne. Xwişka me jî vê de em ê çendî pirs jî bikî. Xwişka min navê te bi xêr. Sibhiye. Xwişka Sibhiye tu çawa nî, tu baş î? Belona di te îşilan hîn ser çavotî, hîn çilkî, hîn çonî. Gundê Şawira de me hûn du mal tu nedîtî. Jiyan çawa dimeşiya du malî? Walla welê jî xweş e. Gelê xweş e. Walla gelê xweş e. Ji me re xweş e. Rast e. Ey walla. Rojên hewe çawa dibûrin? Bi xweş in, sibehî dibûrin. Hûn çi îşê dikî, hûn çi karê dikî? Em pazê xwe xwey dikî, em nav heywanê xwe ne. Em şêv çî roj tî ew e. Bes xweyêkirina pazê. Ey walla Hûn havîna çi diçînî, hûn çi? Tamatêzo çînî em, xiyaro çînî em. Tu bijî bacan çêtir e. Bacano. Em bocano çênî, bîbero çênî, xiyaro çênî, pelindo çênî. Hemî tişta hûn Ey walla. Bijî jiyan gelê xweş e jî ne? Walla gelê xweş e. Ji me re gelê xweş e. Rast e. Ey walla. Tu ji vî gundê an tu ji milat? Ji vî gundî me. Ey walla ji vî gundî me. Pekî pîşiyan ho dema xirabî ev gundê hest seh sal hûn kî va çûbîn? Em çûyî Sêrtê coy dem hotî ve. Em xirabî çûyî Sêrtê coy dem hotî ve. Yanî tu der nabe memleketê min û gundê min û axa min. Memleketê min tu der nabe gundê min û axa min. Hemî dewa xweştir e. Ey walla. Pekî ve çend sal e hûn gund zivirî hûn hatî? Walla piştî em Sêrtê hotî ve 17 18 sal em hotî. 18 sal e hûn. Ey walla. 18 sal. 17 18 tê heye. Ey Xwedê. Hûn şînê ve sal ca hûn paza xwe yetiyon hûn. Wili jî payz xwe yetiyon em nû jî payz xwe yetiyon. Her paza. Her paza. Çiyayên hev jî gelek xweş in. Çiyayên me jî xweş in û erdê me jî xweş e û em hejêlkî û. Yanî deşte jî û zûzana jî şawira. Ey wallah deşte jî û zûzana jî ey wallah. De bila Xwedê silametiyê bide xatirê te. Hewesa çavê me Xwedê belo nede hewe jî înşallah. Wellahî me hûn gundê Şawira da dîtî em gelek kêfxweş bî. Sê em hatin rehmet dê bûn ha hêj ku ha dinya hemîş me anîn ser sê em hatin. Navê te bi xêr? Navê me Abdullah Esqo. Estağfirullah birayê hevî. Gelsa birayê Abdullah gundê Şawira. Dema mû fetkî va kavlên vale va xaniyên pîşiyan hû hat xirabîn yanî kezebên mû dişewit ji va kavlên va qesrên holê xweş re û xerîbiyê û metropola bîn kirêcî û bî rizîl bî û perîşan bîn va nêv baxçên pirteqalên Mêrsîn û Edena de bawer bike kezeba mû dişewite. Ay nî rast e bê min. Xwedê wekî ew gundê hezan dost nû 300 mal tê hevîn. Nû ji feqîya xwe em jî ona vê dê qedê em du moj xwe tê dona bi lê barê xweş e welê jî keyf keyfa me ye yanî tê do em yanî zehf boş î. Belê. Belê ser sê min tawtî. Jiyan çawa dimeşe gund? Boş e, çi boş e. Heywanê me heye, abin me hene, Xwedê em di morî em kengê me be em çî sêrtin, kengê me kî be be em ê bî biçiya lê belê ew holê hindik tê dona em yanî qîma mûnoyê biçikî. Nexwe boş e, eyola biçikî nexweş e. Nûz ev gund e ji mêj ve ye ji xewdarê ezîz e. Em çî kî dem be hemeta Xwedê wî ne jî. Te çend sal ev gund ava bûye gelo? Ev nizîngê 700 sal tê heye. Belê. Tom kevne gund. Tom kevne 700 sal tê heye lê belê benî di sê neqa xewab bî. Belê. Em çûyî bajar em dîsa jî zivirî hatî ve em her du mal tune. Hûn tune hûn. Belê. Yên dî pekî çira nayên? Xwe din din hûn nayêne. Yanî nû her kesê ve sih sala çûyî wê dê tu heqê we jî bidî nayêne. Belê. Vêca gundî û cîrana gotin me birê Evcebar got dengê heqo xweş e. Got vêca got dema heyhoga dibêje got heta herekola mîra û heta girê hotê got dengê wî seh dike. Ay nî rast e. Welê ez zanim bêjim e. Vêca kerem ke. Belê wey dinyayê wey dinyayê wey dinyayê zemaya nayê. Tew. Belê wey dinyayê wey dinyayê Abdullah begê min yê zêw digo omê çokez nav hezîne Belê min go ev çi defelê çi zêrneye Wele Zeyna xwe tîna diya Abdullah begê digo wele we zava me Zeyna Xatîna diya te wêlê bîk bê xwe ye be Belê wey dinyayê wey dinyayê how Belê wey dinyayê zemanoyê Belê wey dinyayê wey dinyayê Dêgo me Şamiyê zavgirî yeman me Zêray Wala Zeynep xatîna diya Abdullah begê de keş kulek û penca giriye malê Bajo bo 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 çiray Wala digo Abdullah begê min û vê camê anî maya ez kêşo bo jêro bo Belê wey dinyayê wey dinyayê ho yo Belê wey dinyayê zemanoyê Belê wey dinyayê wey dinyayê Dêgo me Şamiyê zavgirî yeman me Zeyay Wala miyê zav ji kuşk û dîwana giriye malê de keye de Destê rastê qame destê çepê bixeye be Dadê min soxoye wezê biçim dîwana çakezo meye Belê wey dinyayê zemanoyê Belê Abdullah begê bê xwe da dîwana çakezo meye Wala qame danî sê omê çakes Wala çemê sê anî sewen ya keye veye be Belê wey dinyayê wey dinyayê ho Belê wey dinyayê zemanoyê Belê wey dinyayê wey dinyayê Dêgo me Şamiyê zavgiriye malê me Qazê Wala digo gerdana miyê min zavû de ye xwe de zanê lê keve gazê Wala bê sibê Abdullah begê hemê dîwana omê çakeze kuştin lê Sedeyem şazê bê Belê wey dinyayê wey dinyayê ho Belê wey dinyayê zemanoyê Wala hezar cawayê dünyayê zemanoyê. Ey Xwedê tazî rehmet dê ban te be. Te gue nedeng bî bawer bike ji Xwedê dengê te gelek xweş e. Wala ne. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be em spasê te Ban dikin. te be sesê min hîn hatin Xwedê kêmasê nekin. Sax bî spas. Belê temaşevanê jî ji em nêva gundigerê dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe car car hûrî dengbêjî em ji hera derdêxî ne deng bîjin rastî seb xatirê me û hewe temaşevanên hêja dibêje. Tu her hebî deng û dilê te sax be. Beykozan volkan mutane Şerê men serde girane Beykozan volkan mutane Şerê men serde girane Navê te xêr tu xwe Navê me Abdullah ye. Abdullah. Belê. Tu ji kî malbatê tu ji kî Ez ji malbata Melekê Mîrzê me. Ser her du çavê me. Estağfurullah. Em eslê xwe Cizerî ne. Em Koçelê Kiçan e. Em bavkê Şatiran e. Bavkê Şatiran. Navê gundê me Seyadan e wê li pişta Cizîra Bohta. Gundê me ew e. Em ji wê dê hatine. Dîroka vî gundê tê biko ji me re bijî. Dîroka wê, tarîxa wê em nizanin. Belê. Tarîxa wê em nizanin belê ev cihê nêçîra Mîr Bedirxan Begê. Vêdê. Belê. Yani Mîr Bedirxan Beg ji Cizîra Botan dihata vêdê nêçîrê. Xulamê xwe rê dikiran here nêçîrê. Ew xwe nehata. Ew xwe nehata nêçîrvan dihatin xulamin wî. Kehniya me li bêhnê kehniya nêriya hewa henê ye we çingo kiriye. Keliya nêr keniya nêriya nêrî. Kehniya nêriya nêriyê pezê kîvî ji vê tehta henê. Em bêjî geva reş. Ji wê dê xwe berdaye hatiye çûye ser kehniyê. Ew milka henê em bêjîn milbexûka. Hatiye wê dê. Nêçîvan li wê dê ne. Nêrî hatiye ser avê hatiye çûye wê xwêriza henê em heca wê dê pê ser xwêl didî. Navê dê biye xwêriz. Biye xwêriz, biye xwêriza pez. Wextê hatkî sek û kehniyê û çûyî wê dê nêçîvana tifek berdayê. Wextê ku tifek berdayînê li nêrî dane xwe ne nêrî şer jê kine dema nêrî şer jê kîn rêhdîna wî şil e. Pê dewsê wî hatine se kehniyê av dîtine av derêxistine guhne kehniya nêriya. Ser wî anîne guhne kehniya nêriya ev gundê henê Gundê Mîr Bedilxan Begê Mîrê Bûhta ye. Ema tarîqa wê me tarîqa wê nezaniye ka kîj tarîqê de ye. Lê feqet em gundê me sê bavik in. Sê bavik in. Bavikî li wê milka henê em bêjî serê xerab a. Li xorê jî li ber avê gundikî heye, gundî xerabe ye. Dibêjinê Êşik. Navê wî Êşik e. Ew ji wê dê hatine. Ew taxa henê em bêjî taxa Zeyno ew kuçelê Teyan e. Ew ji wê dê hatine. Ev ziyareta me bêjinê Şêx Ebdal Ji sulala Îmamê Umer e. Ji Mekke û Medînê hicret kiriye, hatiye Cizîrê nî rex Mîr Bedilxan Begê. Wextê hatî wê dê gotiye Mîrê min ez hatime tu cihekî bidî min ez tê de îskan bibim. Got here min kehniya nêriya de te we di mala newlê dê tu jî here bigihê we. Bavkê me hê neh dike. Bavkê me hê neh ne. Em kuçelê kiçan e. Kuçelê kiçan e ehlê sadanê em ji wê deyan. Şêx Ebdal jî hatiye here piştê Şêx Ebdal em hatine. Ji me re dibêjin kuçelê kiça. Gundê me sê bavik in. Ew malxezîra min in. Ew ji aşik hatine em bêjî aşik. Ew ji wê dê hatine. Ew bavkê hene, ew taxa heye. Gunda hûn tenê ne, mesela du mal tenê gunda ne. Çira gundiyên dî nayên vê dê, vî gundê holê xweş, dewlemend, rehet, belê. Niho wellahî vêca me li vê bêne kes nayê. Belê kes nayê. Ez sê salê xwe li yaseyê şixulî me, ez emeklî bîm, ez li çom gunda li geriham. Ji Qesirka Gêlê heta çi pira mala Badê hidûdê Batmanê û Diyarbekirê heta hingil destê Sêrtê de bî. Heta çi Qesirka Gêlî, Qesrik Boxaziyê tişt min çêtir nasilkî. Heta wê derê li bin emrê Sêrtê de bî em dişixuliyayî. Em dişixuliyayî ez sêh salê xwe li Yeseyê şixulî me. Ji ke el gunda gerha min, min latê gunda min didîta û keyfa min dihatayê ez ra bîm emeklî bîm Midûrê ez hatim got. Abdullah me evê niha stran gotiye. Abdullah hat, ew xezîrê xwe hatin, piştê we ez hatim. Û me hêdî teka gund nekiriye û em nakî jî. Heta em saxî jî em teka gundê xwe nakî. Gund gundê me ye. Belê. Her hebî xwezî çi gundên Botanê de yên xirabî hemî ava bibiya. Xwezî, xwezî. Jiyana gunda şiya bajara xweştir e. Jiyana gunda başqe ye. Ne weke ya Pêşiya niho ez niho ji Antalya, Mêrsînê, Adana, Enqere ez wate hemîşka gera me ez hatim. Gelî û gelî guhdarî programê te Ciwanên me wada, ciwanên me zarokên wa jî hene Hî miletê xwe ji bîr kine, çanda xwe ji bîr kiye, mirovê xwe ji bîr kiye, mamên xwe, malbatê xwe, gundê xwe, hemî tiştê xwe ji bîr kiye. Asîmîle bîne çûne yanî. Halbûkî tiştekî xeletî ye. Ev xeletîkî mezin e nav ehlê me de, nav miletê me de. Bîle bîle Kurdistanê de. Hemî tiştê xwe ji bîr kir. Hemî tiştê xwe ji bîr kir. Lazim e ev tiştên henê neyêne windakirin. Bila derkevin. Ka birê ez niha li gunda taxa jorî di insan tê de ne sisê ne tê de yê di bîra min tê ez 77 78 im emrê min. Elhemdê Xweda. Bîra min tê li her du gunda du yanî sê însan hevîn yên di başxende evin bîra min tê evin di yek jî tune. Lê belê vê ca me di vê gunda va bibin. Kes noyê em çawa bikî? Me di vî Tu sax bî îşila ava bibe û tu bibînî xêr xweşî de xatirê te mama. Ser sera ser çehva tu hatî. Ser çehva. Me gelî dîtina hewa diviya em bi dîtina hewa hingê dinyayekî keyfxweş î. Bila ev ew ê diya henê winda nebe. Em vê hêviyê ji miletê xwe dikî, gelê xwe dikî. Bila Xwe nayexin bin hemiyeta ehlê metrepolê tirka da. Çira? Kurê xelkê nav yêmû. Memleketê xelkê, cû memleketê xelkê nav yêmû. Yêmû yêmû ye, yê xelkê yê xelkê ye. Xatirê te. Ser serê min, ser çavê min her hebin. Spas spas spas. Şevanê hêja em gundên şowir em digerên, dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe, nêrînên wa, gotinên wa em her dem distînî. Ez baş dizanim jî temaşevanên hêja û delal dema hûn gundên Botanê temaşe dikî gelê gelê keyfê hewe jî tê gê. Çingo tu der nabe Botan. Ez derdê Botanên nebîne û deşt û zozanên wê, gund û bajarên wê her dem dewlemend û pîroz û xweş in. Dayika min tu çawa nî tu baş î? Baş elhamdulillah Xwedê bela nedihe ser sero ser çehva. Navê te bi xêr? Navê min Lemya. Lemya. Belê. Weysa her du çavê min xwişka Lemya. Ne şê birê min Xwedê reh bela nede te. Tu ji kî gundê hatiyî vêde xwişka min? Ez ji eslê xwe Şowrî me. Şowrî. Belê. Tu vî gundê de Xwedê dayî û vî gundê de te em ê selam tu ji eslê xwe Eslê xwe Şowrî me. Belê. Zemanê xwe de molo bavê min û diya min çûne Sêrtê. Û el wê dê xwedê dom em mezin bîm piştên yê xwedê nesîb cê de anî hat her el zaravê min li vê dê vî el vê dê zewicî. Cayê de em hatî qedê dehsolkî em wahî cê de gund xewa bîn em cê de çû Sêrtê ve. Dema tu nigo hatî vê de gundên hewa gel hewa hingê çi dikira jiyanan hingê tu yê bikoş me re behsa hingê bikî. Walla cê de pazmazê me hevî me pazê xwe xwêl kir me razê xwe dikirin. Me çêlekên me hevîn, dewrê me hevîn û ez û xesiya xwe û di tîr min kiçikok hevîn. Tîr min yên dişme hemî ci dovîn. Û piştî dema gund xewa bî coda em çû Sêrtê em ketî ser jiyana coda Sêrtê. Coda gund ava bî me edayankî coda em hotî here. Hewa baş e Xwedê wekîle yo baş hewekî hûn ale gundê xwe. Xwedê wekîle mesela me vê dê ji xwe re ji saliqa xwe re me reheti dît. Em jî hoş xwe dibêje bajara no qet hêjî bê me. Ne ne xweş e jî bajara. Qet bajara ne xweş e. Xwedê her du zorokê min hûl wê dê dixwênin û Xwedê em ez û zarokê xwe tinê em vê dê ne. Serketin şora Xwedê Teala silametiyê bide wan. Rehmal dê bo wan hewe. Xwedê bikîn he hevin. Rojên hev bê de çawa dibore? Xwedê em sê em rovî ku em payînan degê hazikî çivane xwe li hev dê biçin em jî heta xwe li hev dê êvayî çivan me bizivirin bêne malê. Bas çûye çolê ne me? Ey wala bas çûye çolê birê min. Şivan ji gund e an xerîb e? Na wala gund e zaromê min e. Zaromê me xwe ye. Dem ol ve havîn dinya. Pazê hewe nêv hev de an cida ye? Xwedê payê me pazê me û birê Evdilxefar nav hev de ye. Zota hûn du mal tenê ne? Ey xwedê em du malî. Ey wala. Xwedê bela nede hewe. Xwedê kîncî he hevin. Xwedê hafizê hewe ve. Xwedê yardimciyê hev jî ser çavê xwîka xwe hîn jî emanetê Xwedê bin ser çavê min. Nêrîna xwişka xwe jê me bistînî. Tu çawa nî? Tu baş î? Baş im, hîn ser çava hatine, hîn xêr hatine. Em zehf sevên hîn bîne hîn hatine. Tu sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Maşila ye. Maşila ji Xwedê re maşila. Em gelek keyfxweştir bî. Me hûn du mal tune vî gundê de dîtî hûn. Walla em jî zehf keyfxweş bîn hatî. Walla em du mal tê de ne. Yê di cih em yê gundê me yê ew welat em dibêjîn. Welatê me wê dê mane dimênin wê dê havînê zivistanê diçin wê dê havînê tên gund. Em jî du mal tê de ne. Em û xweştir e. Rexse dilê me rehettir e. Çête em kayî pazê xwe xwey bikî de bikî. Em çî bêya xwe em pazê xwe ew tişt dikîne. Em dehlikê xwe çênîne. Em tiştê xwe dikîne. Em vî îşî dikine gunda. Em ji gundê xwe. Jiyana gunda gel ji bajara xweştir e. Jiyana gunda eynî bi yewe yê bajara ti ferq tune ne. Ez bêjim çi tişta bajara heye eynî gunda jî heye. Makîne ye, makîna cila jî heye ya firaxa jî heye ya hêvî jî heye. Hêdî ti ez bêjim av tê gunda ji berê me nedîtiye me ji berê digotin me av dikişand ji lê kehniyê me em pê milê xwe dikişand me pê pazê xwe av dida em niho em Tê mala ne hewce em bikişênîne. Ew tişta gund û ya bajar û ti ferqa wê tune ne. Vê dê xweştir e ferqa wê. Tabî vê dê xweştir e. Vê dê mû çêti dîzem ew tişta me heye. Gund mû ez bêjim Sêrtê mû nikaya dekeve ji sûqa qawet hem niho tejî ser serî û de bîvîn. Ama vê dê ne welê ye. Vê dê em çêti rehetî. Ji me re xweştir e. Hûn çi xweyî dikî mesela gund? Wela em pes xweyî dikîn, em mêhka xweyî dikîn, em bizina xweyî dikîn, em vî êşî dikîn, em çî bê ya xwe, em bazê xwe ew tişt dikîn. Em mirîşka xweyî dikîn. Em mirîşka xweyî dikîn, ker me hene. Em êşê yê çi gund hebe em wî ew tişt dikîn. Nexwe başqa tiştî ew tişta me tune ne. Yê me yê ser pez e, em heywanciliq em dikîn. E wela pez e. Dehlkê me dê me ji hene em dehlkê xwe jî li çênîne de dikîne. Nexwe tiştîk dê wele em. Konya nêrî sax be gundê hewe her demê xweş e. Konya me meşhûr e. Ev jî em deştê em dibêjî deşta em bi havînê pez diçi wê dê. Ew jî hemî kehnî ne hemî der in. Û ji xwe yê em vi di sala em dimînin ser kehniyê xwe gund em naçîne deştê. Hûn her vê dine. Em vê dine. Em bêjî be çaçê jî pişt her daye be çaçê de em pazê xwe ha buhayê diçîn wê dê. Em. Navê va çiyayên dû me tê bikoy hemîşka. Ev he em bêjî cama nizê ye. Ev he kuna rîsya ye. Vî alê em bêjî çoçe tîjik e. Ev sê stikoyê ye. Ev sê xirava ye. Ew he Be gelî de wê dê dibêjin gelî ye. Em. Tu sax bî, em spasiya te dikî, tu her hebî, tu bînî xweşiyê de xatirê te xwişka me. Ser çavê me hîn ser çava hatî em zeh sevê min jî bî hîn hatîn. Îşallah ew tişta hewe ser xêrê here. Sax bî sax bî. Xatirê ew. Mivanên hêja dema mo li gundên Botanê digerê, kanî û rûbarên Botanê, deşt û zozanên Botanê, xwezayiya Botanê bawer bike ji Xwedê mo her dem mirîkar e. Berxên tebeş dema holê mo digire, mo maçî jî neke sabrê mo ne. Hew qesir ji berxa dike. Dinyayê de ez hij berxa dikim. Dema mo li vala digere, ez baş dizane keyfan hewa hemî temaşevanên hêja ne. Em car car bihar, hin car havîn, hin car zivistan, em her demsalên Çar demsalên salê em Botanê de digerên. Dema mo vê xwezaya Botanê dibîne, mo her dem mirî kar e lê bigerê. Vica hin ca em hin gund digerên, dibijin bihara we. Em jî mo camê mo ne biharê hemî dera xweş e. Lazim e hemî demên salê mo Botanê de bigerê. Va bernameyê holê xweş, hevalê qemencî ne bi zehmet, va dehlên şawira dema mo dibîne, Vê xwezaya he, va çiyayên dewlemend û pîroz gelo kî hatine û kî çûne? Ka tu çanê tu baş î? Wallah sax be kayîn çar hîn baş în durum hewa çane hîn bixêr hatine. Tu sax bî. Me holî holî fekê te vêdê dişixulî me got ku tu çi xebatê bikî Xwedê quwetê bide te. Xwedê ji wan razî be. Xwedê min got ez ê gomekî ji bo pazê xwe çêkim. Ev gove tu çêdikî? Ev gove ez bi ser xebitim. Bawer ke Em gova rehet ya tu niho çêtiyê niho ye. Ev çadirên he ji gova re gelek rehet in. Zemankê ax bê û milê kişanda û heta gêj dikiran heta govê çêtiyan gunde hemîçke mehgelî dida. Ewla mehkî dida. Lê ev heyşê du roja ye Musa Şixo. Ez sê roja me xilas bikî pêk bêne. Rast e. Navê te bi xêr? Navê min Behzat e. Birê Behzat tu holî sor û çîq û holî tîşortê te jî sor min got ev ji Rûsyê hatiye an jî min got ev her ji Quleban hatiye. Ez Ukraynayê hatime. Malê de tu tune holî zer û sor î. Ne wala birayê min yê ji me maste ew jî sor e. Me daye pîko xwe ve rehmetî pîko me welê sor bî. Tu her hebî Xwedê quwetê bide te. Bi co gov çêkirin zehmetiyê wê heye wala heta min xilas dikine. Wala hemî tişt zehmetiyê wê heye. Hemî tişt heye. Min jî me jî got em hema bixebitî îşê me heye tune bî me got hema em ê govik çêkî wila cihê pazê me xweş. Ev tu çi bêxî bizin in, kor in, berx in, çi jin tu bêxî? Min got ez ji bo koro çêdikim. Ev ji koro re. Korgên te çêbîne an hîç? Na wala ê ziyad e. Ê çi roj heye. Yên Xwedê dayî nîne ne wa? Na. Ew bexkê me hene lê kor tune. Dewla Xwedê bereketê bide, Xwedê silametî. Xweyîkirina bizina xweş e an ya miha? Xwedê tedî pê erdê mû e. Erdê mû xweş bi mih xwe rehet in. Cê dema erdê mû ne xweş bi bizin xweş tên. Ev erdê heye bizina e ne? Ev erdê heye bizina e û em miha jî xwey dikîn bera. Mih jî tu xwey. Peki tu cana çi be koro an tu naçî? Belê wallah em cana çî ba koro em çî ba pêz feq. Di dinyayê de ji karvaniyê nexweştir çi heye? Dinyayê de tu tiştê te. Na wallah. Ne nasekinin. Sefî ku çi dê ase kor çi sew. Çi sew dê menin sewa doj. Rojek ez çûm ber kora ez hatim me heft livanî mê de şoda hat. Heft van dakin. Me heft anî yên de me hemê şoda re. Te heft tinê anîn. He. Te hêdin ji re ba. Hêdin me şoda re. Bi çend kor bî te heft tinê anî. Wellahî 120 130 kor te hebî. Belê. Êdî yê de ne ama ama me şoda. Girîng xweş bî. 103 kor heft anîne. Mala Mîrato, 123 kor te helişin çûlê va ji birya ra ma wijdana te nî ne min zanî tu Rûsya lê hûnî. Xwedê min dê hema man wê de man wê de min jî hema aya hatî min bakiya min da feşeqa hatim hatim yê de ji wê de. Te heft anî 123 te heliştin. Min hiştin wê de. Ez rica dikim neçe be koro neçe be berxe hema sadece govê çêke. Wala ez ê ser govê bixebitim şiro çêtir e. Ne hiç neçe be pazê ha. Wala jikî cirana xweş bî. Ama ez jî aciz bîm biku hema me şûdê me her heftê pê me hatim anî hatat miyê de şûdê hatim anî. Mavîn kî de vêca? Mavî ho bevî ber hirdo ho ber hirdo. Vêca malbatê nego ka korên te çoç. Konî dema hatim jî jî hatin se avê ji xwe. Niş xwe te hatin nemra min jî şûdê hatin. Baş e de bila tu sax bî. Ji sax bîn serçava hatine. Vadak birî zehf in ne waya? Ey Xwedê goyî hene hirç zehf in. Şêv nayêne gund xwe de jî carno. Te dî Xwedê san me hene. San ji bes awa nayêne xwe tên çon nayêne ayo. Ev çodra hemi çêdkiyo hingê çodra vêdê ev hazir bî. Wala goyî hot ketê do 20 bexê min tê de kuştin. Xwedê vêdê de. Te gurê xwe xilas kir çû an te kuşt? Min kuşt guyî. Baş e hema ew xilas nebî. Ew hotin min ber nobetê girt. Min kuşt wî guyî vêdê. Ew ê xwariye got ez ê dîsa biçim. Aha dîsa hat hate hatin ber tê de min nobetê girt min kuşt tê de. Tu govê xwe dayî. Aha govê xwe dam ber nobetê. Tu ji gurê netirsayî? Na. Ne waya? Em elimî ne. Ne waya tu elimî. Aha em şev roj siwa çûn û çiyan em elimî ne. Rast e. Dewlet tu gelek sax bî. Xatirê te hevalê Rûsya û Quleban lî û tu gelek sax bî. Rahmet dê bavê wan jî xêr hatine. Hevalê qemerê cî tu taze bidegê bawer bike ji xwedê min got qey birayê min ji Quleban e. An rapin ye. Ya nîreh e. Ya dêra hînê wê keviko ser hêlîn e yan jî miletê goyan e. Holî sor û çîq û delal û spehî û ezîz me dît, me got kesin ev yê wada ye. Na wala ez yê vê dê me neyê wada me. Ê de bila xatirê te. Ser çava xêr xwedê. Spas. Ev derê navê we jî me gote ez silamê xwe ji hemî ji re dikim. Em jî silamê xwe hemî ji re dikî, giptîn gelê me kurd re hemî silavê xwe ji we re şînim. Temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Şawira girêdayê Dihê bajarê Sêrtê Bakurê Botanê em hatine daye bername xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa mêvanê mala hewe ne, silam û rêz şero û xatirê hewe.